Ev gencekî me yê Êzidî li welatê Ewropa emrê Xwedê kurdiwa navê wî Deniz e. Malbata wî dayik û bavê wî navê bavê wî Mam Yûsif e û dayika ma Xalîsa ye. Ev xêrek şandine dixwazin miletê Êzidî bêpar nebin ji wê xêrê. Xwedê xêra wan qebûl bike û Xwedê birehimîne û cihê wî bike bihuşt. Ev xêr şandin bi rêya Partiya Azadiya Demokratiya Êzidiyan PADÊ min çûn li Kempa Erbid, Kempa Aştî 200 malbat li wê her 200 malbat me xêra wan bela kir. Û malbatên me ji derveyî kempê jî hene, ew jî feqîr û belengaz in. Xêra wan me ji wan malbatan jî re bir. Ew jî pê kêfxweş bûn, dibêje Xwedê xêra wan qebûl bike. Û yanî niha li kur bê, li kî derê bê miletê êzidî yek û di ji bîr nake. Her careka wisa mijarekê wisa miletê êzidî yek û di ji bîr nake. Xêrekê bikin çavê dijmin kor dibe û îmana wan kêm dibe. Va vî miriyê çûyî jî birehimînî evê Ewropa. Xêrxwaziya me dikin û alîkariya me dikin. Gelek tiştê bi xêr dayne belengaza û hevkariya xelkê dikin. Û şûra ta ve ser çavê me hatin. Xwedê xêra xêra wan qebûl bikim û Xwedê vê xêrê bi destê wan bigerînê. Dua xêra wan dikim. Mala wan ava. Yeka gunha emrê Xwedê kira xêra wî ji me re anîne. Xwedê birehmînê û qebûl bike.